Dema xweş be bînerên hêje îro 19 Mijdar 2021 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja em ji Yemenê dest pê bikin. Li Yemenê bêtirî heft salane şereke navxweyî yê mezhebî dewam dike. Ji destpêka salê ve çekdarên Hûsî hewl didin bajarê Mayrebê bixin destê xwe lê desteka Koalîsyona Erebî ya ji bo hêzên hikûmetê li hemberî vê daxwaza Hûsiyan dibe asteng. Hêzên Hûsiyan cara pêşîn eşkere kirin ku di nava pênc mehên derbasbûyî de 15,000 çekdarên wan li Meyrebê hatine kuştin. Ji Adara sala 2015 an ve li Yemenê di navbera çekdarên Hûsî û hêzên hikûmetê de şerê navxweyî dewam dike. Di nava heft salên derbasbûyî de çekdarên Hûsî bi desteka Îranê karîbûn beşekî mezin ji xaka welat kontrol bikin û tenê bajarê ku di destê hêzên hikûmetê de maye Meraî be. Ji ber ku ev bajar bi dewlemendiya xwe ya petrolê tê naskirin, ev saleke çekdarên Hûsî hewl didin kontrol bikin. Lê ji ber destwerdana Koalîsyona Erebî nikarin vê yekê pêk bînin û di ser de jî derbên giran li wan hatin xistin. Bi taybet jî meha Hezîranê ve. Wezareta Parastinê ya ji aliyê Hûsiyan ve tê birêvebirin, cara pêşî li wê yekê mikur hat ku di nava pênc mehên derbasbûyî de 15,000 çekdarên wan li Mearîbê hatine kuştin. Li gorî daxuyaniyê, piraniya çekdaran ji ber êrîşên hewayî yên balafirên Koalîsyona Erebî mirine. Herêma Marîb ji ber ku kelha dawî ya di destê hêzên hikûmetê de ye, xwedî girîngî ye. Herêm di warê sotemeniya dîzel û gaza petrolê ya li welat herî zêde tê bikaranîn de dewlemend e. Tevî agirbesta hêzên navneteweyî jî bi mehane şer didome. Piştî sala 2014 an paytexta welat Sana kete destê Hûsiyan, li welat şerekî dijwar dest pê kir. Li aliyekê hêzên hikûmeta ku Erebîstana Siûdî piştewanî dike, li aliyê din jî Hûsî hene. Piştî welatên Rojhilata Navîn niha Tirkiye destwerdanê li nava welatên Ewropayê jî dike. Bulgaristan Enqere bi destwerdana di hilbijartina li welat de tawanbar kir li dijî van kirinan jî xwepêşandanek hate lidarxistin. Wezîrê Karê Hundirîn yê Bulgaristanê Buyuko Roşkav li Tirkiyê bi destwerdana karê navxweyî yên li welat ku di hilbijartinê de pêk aniye tawanbar kir ku hilbijartin jî di 14 mijdarê de pêk hatibû. Wezareta Karên Derve ya Bulgaristanê jî doh balyozê Tirkiyeyê yê li Sofyayê vexwendibû wezaretê û got, Bulgaristan çavrê dike ku saziyên Tirkiyeyê di tora duyemîn a hilbijartinan de bi awayeke kategorî xwe ji kiryarên propagandayî û peyamên siyasî yên derbarê proseya hilbijartina li welat de dûr bigirin. Partiya Kêmenetewên Tirkiyê, DPC, li Bulgaristanê di hilbijartinên parlamenî yên li welat bêtirî 87,000 dengên ji derve bi dest xist. Hema bêje hemû deng jî navendên dengdanê yên li Tirkiyeyê hatin ku dengdan bi beşdariya zêde ya welatiyên Tirkiyeyê ku xwediyê pasaporta Bulgaristanê jî ne hatine kirin. Li dijî destwerdana di hilbijartinê de bi dehan kes li ber Balyozxaneya Tirkiye ya li paytext Sofya jî kom bûn. Li sînorê Ukraynayê metirsiya tevgera leşkerên Rûsyê welatên Rojavayî ji xistiye nava fikaran. Serokdewletê Rûsyê Vladimir Putin diyar kir ku Rojavayî bi tedbîqatên leşkerî yên li Deryaya Reş û alîkariya çekan ya ji bo Kîevê aloziyê zêde dikin. Putin got, Balafirên bombebaranê yên Rojavayî. 20 mîl ji sinorê wan dûr difirin. Pûtîn di axaftina xwe ya li Wezareta Karên Derve de wiha got, Hevkarên me yên Rojavayî bi dayîna çekên nûjen yên kujer yên Kîevê û tevgerên provokatîf li Deryaya Reş rewşê hîn dijwartir dikin. Serokdewletê Rûsyeyê diyar kir ku gotinên wî yên li ser xeta sor nayên hesibandin û ev tişt anî ziman. Balefirên bombebarûdûmanê welatên Rojavayî 20 mîl ji sinorên me dûr difirin. Putin ev çend roj in fikarên xwe yên derbarê tetbîqatên Amerîka yên li Derya Reş tîne ziman. Welatên Rojavayê îdia dikin ku Rûsya di van rojên dawiyê de li ser sinorê Ukraynayê çalakiyên xwe yên leşkerî zêde kiriye. Washingtonê hişyarî dabû Moskowayê ku li Komara Sovyetê ya berê şaştiyeke din a cidî neke. Do bi qasî 420 koçberên li sinorê Belarûs Polonyayê asê mabûn vegeriyan Başûrê Kurdistan û Iraqê lê hê jî bi hezaran kes di nava şert û mercên dijwar de li herêmê ne. Rêxistina Xaça Sor ya Navneteweyê eşkere kir ku heta niha 10 Koçber jiyana xwe ji dest dane, Almanyayê jî careke din ragihand ku ew ê deriyên xwe ji bo koçberan ve neke, di rewşeke wiha de Belarûsê jî kampeke ku li ser sinor ava kiribû vala kir. Li herêmekê nêzî deriyê sînor ê Brûzgî, hikûmeta Belarûsyayê ji bo 2000 koçberî kom vedabûn. Wezareta Parastinê ya Polonyayê îdia kir ku ji ber sorkirina Belarûsê kesên di wê kampê de bi keviran li wan dane. Polîsên Polonî jî li hemberî van bombeyên gazê bi kar anîn û derdora 100 kesî kirin bin çavan. Piştî vê aloziyê, Belarûs ragihand ku wan kampa li ber deriyê sînor vala kirine û koçberên tê de li ambarekê lojîstîkî bi cih kirine. Polonyayê jî valakirina kampê piştrast kir û got, Ew koçber hê jî li nêzî sînor in. Hîn kom ji wan hewl didin ji deverên cuda derbasî nava axa me bibin. Bi van kirinên dawî re zor û zehmetiyê koçberan jî zêdetir dibin. Li gel vê yekê jî bi hezaran kesên li herêmê asê mane hê jî dest ji hêviya derbasbûna nava Yekîtiya Ewropayê bernedane. Di vê navberê de hikûmeta Almanya têkildarî agahiyên ku wê derdora 2000 koçberî qebûl bike daxuyaniyek da. Wezîrê Karê Hundir Horst Seehofer diyar kir ku tu planekî wan a wiha tune ye û got, Agahiyên wiha ne rast in. Weke Almanya em ê tenê alîkariya mirovî bi koçberan re bikin. Dubare dibêjim em ê wan koçberan qebûl nekin. Rêxistina Xaça Sor a Navneteweyî jî li bajarê Cenevrê li ser rewşa koçberan daxuyanî da. Li gorî daneyên rêxistinê heta niha ji koçberên asê mane 10 kesan ji ber sermayê jiyana xwe ji dest daye. Di nava wan de zarokek 14 salî jî heye. Li aliyê din ji ber şertên dijwar bi qasî 430 koçberên ji Başûrê Kurdistan û Iraqê vegeriyan warên xwe. Koçber biriya balafirek Iraqî ji Mînskê rabûn û doh êvarê li balafirgeha Hewlêrê danîn. Bi hezaran koçber ber bi Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ve jî dimeşin. Karwaneke nû yê koçberan ku ji 3000 kesî pêk tê ji sinorê Meksîka Guatemala ber bi Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ve ketine rê. Armanca sereke ya van koçberan jî ew e ku xwe bigihînin Dewletên Yekbûyî Amerîkayê. Karwana ku tê texmînkirin jimara wê derdora 3000 ye û piraniya wan ji Amerîkaya Navîn in. Tevî tedbîrên ewlehiyê dixwazin pêşî bigihin paytexta Meksîko Cityê û paşê jî bi awayeke bigihêjin Dewletên Yekbûyên Amerîkayê. Ji ber pirsgirêkên tundî, bêkarî û xizaniyê yên li welatên xwe bi hêviya jiyaneke baştir ketine li ser rê. Rêkxistinên sivîlan jî diyar kirin ku koçber di nava xeteriya birçîbûn û nexweşiyan de dest bi meşê kirine. Rêkxistinê ji Enstîtuya Koçberiya Navneteweyî ya Meksîkayê xwest ku bi konvoyê re diyalogê deyne. Bi salan e gelek koçberên neqanûnî yên ku ji welatên Amerîkaya Navîn derketin, hewl didin di ser Guatemala û Meksîkayê re xwe bigihînin Dewletên Yekbûyên Amerîkayê. Li gorî Yekîneya Siyaseta Koçberiyê ya Wezareta Navxweyî di navbera Çile û Îlonê de 190,000 koçber li welat hatine dîtin. Ji wan 74,300 jî hatine dersnorkirin. Belê piştî berxwedaneke bêtirî salekî ya cotkarên Hindistanê daxwaza wan pêk hat, Serokwezîrê Hindistanê Narendra Modi got, Serokwezîrê Hindistanê di peyameke daxuyaniya xwe de got ku ew ê sê qanûnên çandiniyê yên ku ev bêtirî salekî ye li welat bûne sedema protestoyan jî betal kiriye. Modi di axaftina xwe de ragihand ku wî biryara vekişandina her sê qanûnan daye û got, Ev pêvajo wê di nava mehê de li rûniştina parlamentoyê biqede. Modi di da zanîn ku cotkar ji bo welat pir girîng in û îdia kir ku ew zehmetiyên koçberan li ser koçberan jî napejirînin. Belê Serokwezîrê Hindistanê diyar kir ku rewşa cotkaran ji bo partiya wî BJP yek ji gavên herî pêşîn e. Modî diyar kir ku wan qanûnên ku bûne sedema protestoyan bi dilsozî derxistine holê lê hikûmetê nekarî van qanûnan rave bike. Gelek komên cotkaran ev gava Modî weke gaveke ji bo hilbijartinê nirxandin. Di îlona 2020 de hikûmeta Hindistanê sê rêziknameyên ku di beşa çandinî û dawî li buhayê bingehîn û polîtîkayên kirînê dianî derxist. Cotkaran jî gotin ev qanûn wê tenê berhemên feyde wan kêm bike û hêzeke zêde bide şirketên ku van berheman li gel xwe kom dikin. Berî daristanên Amazon ya Brazilyayê tine dibin di nava 15 salên dawiyê de li daristanê qutbûna herî zêde pêk hat. Ajansa Lêkolîna Fezayê ya Brazilyayê jî bi raporekê ragihand ku qutkirina daran di nava salekê de 22% zêde bûye. Daristana Amazon ji bo paqijkirina hewaya qirêjiya li cîhanê roleke sereke dilîze. Lê ev daristan ku her sal derbas dibe, bi tinebûnê re rûbirû dimîne. Li gorî daneyên herî dawî yên Ajansa Lêkolîna Fêzayê ya Brezîlyayê, di navbera 2020 û 2021 an de bi qasî 13 bêhnok û 235 kîlometre çargoşe qada daristanê ya Amazonê hatiye tunekirin. Ji sala 2006 an ve ev windabûna herî zêde ye. Brezîlya di nav wan welatan de ye ku di Konferansa Guhertina Avhewayê ya Neteweyên Yekbûyî ku destpêka vê mehê hat lidarxistin, soz dabû ku heta 2030an rawestandin û berovajîkirina daristanan bide sekinandin. Li daristanên Amazonê bêhtirî sê milyon cureyên nebat û heywanan hene. Nêzîkî milyonek xwecihî jî li daristanan dijîn. Wezîrê Jîngehê yê Brezîlyayê Joaquim Lid got, Ev dane, kêşeya ku em pê re rû bi rû dimînin nîşan dide. Wezîr Lît her wiha hişyarî da ku dane çend mehên dawî nagire. Di dema Serokdewlet Jair Bolsonarî de qutkirina darên li Amazonê zêde bû. Jair Bolsonarî kesek e ku çandinî û madenê li daristanan pêş dixe. Bolsonarî berê jî li dijî daneyên ANP derketibû û Ajansa Lêgerîna Fêzayê ya Brezîlyayê sûcdar kir ku hewl dide welat bêrûmet bike. Di berdêla peymana ku Brezîlya di civîna Cop 26an de îmze kirî, wê 14 milyar dolar fonên giştî û yê taybet werbigire. Beşek ji vê wê ji bo nûvekirina deverên daristanê yên hilweşiyayî, vemirandina agir û piştgirîkirina gelên xwecihî yên li welatên pêşketî were xerckirin. Piştî hevdîtina qaşo dostane ya di navbera Serokê Dewletên Yekbûna Amerîka û Çînê de Washingtonê têkildarî Olîmpiyata li Pekînê helwesteke balkêş nîşan da. Serokê Amerîkayê Joe Biden diyar kir ku dibe ew di warê dîplomatîk de Olîmpiyatê boykot bikin, Çînê jî li dijî wê yekê ye ku mijara Olîmpiyatê were polîtîzekirin. 16 Mijdarê biriya vîdeo konferansê di navbera Serokê Amerîkayê Joe Biden û yê Çînê Xi Jinping pêk hat. Piştî hevdîtinê her du aliyan peymanên erênî û yên dostane dan. Lê helwesta dawî ya Serokê Amerîkayê berova ji vê yekê hat şîrovekirin. Biden doh dema hevdîtina bi Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau re behsa mijara Olîmpiyata Zivistanê ya li Pekînê kir û got, Em boykotkirina Olîmpiyatê di warê dîplomatîk de gotûbêj dikin. Li gorî rojnameya Washington Postê, wê Amerîka bêyî nûnerên xwe yên fermî tenê bi lîstikvanên xwe beşdar bibe. Olîmpiyata ku behsa wê tê kirin wê sibata 2022yan pêk were. Lê berovajî yên berê wê vê carê bê amadebûna temaşevanên biyanî be. Wezareta Karê Derve a Çînê bi daxuyaniyekê bersiv da helwesta Serokê Amerîkayê. Berdevkê Wezaretê Çaw Lîjian În nerazîbûn nîşanê meseleya boykotkirina dîplomatîk da û got, Polîtîzekirina sporê li dijî rihê olîmpiyatê ye. Ev yek wê bandorekî xerab li berjewendiyên welatan bike. Di heman demê de binpêkirina rihê sporê ye jî. Ji ber pêla çaremîn ya vîrusa koronayê welatên Ewropayê di rewşa alarmê de ne, hikûmeta Awistralyayê ji bo roja duşemê ve li ser asta welat qedexeya giştî ya tevgerê ragihandiye. Almanyayê jî piştî zêdebûna pêketiyên rojane şidandina tedbîrên ji bo vîrusa koronayê gotûbêj dike. Hikûmeta Awisturyayê beriya çend rojan bi armanca pêşîlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê biryara qedexeya derketinê eşkere kiribû. Ev biryar tenê ji bo wan kesên derziyên li dijî vîrusê li xwe nedabûn hatibû ragihandin. Lê tevî vê yekê jî di hejmara pêketiyên nû de tu kêmbûn çênebû. Ji ber vê çendê hikûmetê biryareke nû da. Serokwezîr Alexander Schallenberg diyar kir ku ji roja duşemê ve wê karantînaya giştî dest pê bike. Bi vî awayî wê welatî nikaribin ji malên xwe derkevin. Schallenberg anî ziman ku piştî deh rojan ji destpêkirina karantînayê ew ê careke din rewşê binirxînin û li gorî wê biryarê bidin. Serokwezîr li wê yekê mikur hat ku wan nekarî beşekî ji civaka welat qanî bikin da ku derziya li dijî vîrusê li xwe bidin. Yek ji welatên Ewropayê ku pêla çaran ya vîrusê zêde bandor kir Almanya ye. Tenê diho bêhtirî 65,000 kes bi vîrusê ketin ku ev yek weke rekora herî bilind e. Piştî civîna Serokwezîr Merkel û lîderê 16 eyaletan weke gava pêşî biryar hate dayîn ku tevgera kesên derzî li xwe nedane were sînorkirin. Li gorî vî, wê destûr neyê dayîn ku ev kes derbasî navendên gelemperiyê bibin. Merkel encama dawî weke rewşeke dramatîk bi nav kir û got, Divê bi awayekî lezgîn pêşî li belavbûna vîrusê were girtin. Misir ya bi dîroka xwe ya kevnare tê naskirin niha careke din vê dîrokê bi yekkirina cihên arkeolojiyê re nîşan dide. Qahîre xwe ji bo vekirina muzexaneya rêya Ronesansa Mezin ya li Kebaş ya li Eqserê amade dike. Wezîrê Geşt û Şûnewariyê yê Misirê Doktor Xalid Annanî jî got, Tevî Misir wê ev muzexane bi rengên cuda bandorê li ser cîhanê tevahî bike. Muzexane wê di 25 ê Mijdarê de were vekirin. Ji niha de amadekariyên dawî yên muzexaneyê têne kirin. Wezîr Xalid El Ennanî diyar kir ku Serokkomar Abdulfetah El Sîsî ku wê beşdarî merasîma pîrozbahiyê bibe gotiye, Muzexane wê li gorî meznahiya Misirê bi merasîmekê were vekirin. Pîrozbahî wê li cihê muzexaneya ku dikeve ser rêya Ramsesî Mezin ku li El Kebaş a li El Qesr El Eqserê ye pêk were. Xalid El Ennanî da zanîn ku pîrozbahî wê tenê bi vê yekê re sînordar nemîne û got, Wê gelek şahiyên din derbarê şûnewarên Misirê de hebe da ku meznahiya şaristaniya Fîrewnan jî nîşanî tevahiya cîhanê were dayîn. Bi vê projeyê re gelek cihên dîrokî bi hev ve hatine girêdan. Ev yek jî dihêle ku li cîhanê ev bibe muzexaneya herî mezin ya arkeolojiyê. Proje 100% ji aliyê Misirî ve hatiye çêkirin û bi qasî 2700 metreyan jî dirêj e. كل سنة العالم كله بيحتفل باليوم العالمي للتراث حبينا ان احنا نبعت لكم رسالة من واحد من اهم مواقع Berê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja duşemê careke din em werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.